PYD di veguhestina petrolê de ji deverên di bin kontrola grûpên çekdar û rejîma Sûrî de berdewam e. Di heman demê de sûtemenî li devera di bin kontrola QSD û PYD de kêm tê belavkirin û eger hebe bi nirxekî giran tê firotin. Li gorî zanyariyên ku bi dest ARKê ketine, rojane navbera 150 ta 200 barhilgirên petrolê ji devera di bin kontrola QSD de derbasî devera di bin kontrola rejîma Sûrî de dibe û di şeş dergehan re derbas dike. Her wiha rojane 30 ta 50 barhilgirî petrolê ji devera di bin kontrola QSD de derbasî devera di bin kontrola grûpên çekdar di gundê Aliya yê li başûrê rojhilatê Serê Kaniyê re derbas dibe û li gundê Aliya barhilgirên rêveberiya PYD petrolê vala barhilgirên grûpên çekdar dikin û li gorî heman jêdaran ku nimreya otomobîlên ku ji alî grûpên çekdar ve tên Tirkî ne. Her wiha her çend rojan barhilgirên petrolê di ser riya Enfora navdewletî ve petrolê derbasî bajarê Menbijê dikin da ku derbasî devera di bin kontrola grûpên çekdar de bike. Lê çendîn caran ji alî balafirên Rûsî ve hatine armanckirin û Rûsya dixwaze ku rê li pêş veguhestina petrolê bo grûpên çekdar bibire da ku bi tenê ji bo rejîma Sûrî were veguhestin û ya herî dawî Kompanya Gulf Science Brîtanî ya petrolê raportek belav kir û tê de hat ku PYD û QSD û MSD 41 milyon bermîl petrol dizîne ku dike nêzî 3 milyar dolarê Amerîkî ji sala 2017 ta sala 2022 hatiye dizîn û ji bo welatiyan tiştek nayê belavkirin û yek ji sedemên ku rewşa aborî ya welatiyên deverê her ku diçe xerabtir dibe. Tê zanîn ku petrol ji bîrên Rimêlan yên li bajarê Dêrikê ku tê de 1322 bîr hene û bîra El Omer ku mezintirîn bîra neftê ye li Sûriye li gundewarê parêzgeha Dêrezorê dikeve û kêlgeha petrolê ya Tenek ku duwemîn bîra petrolê li ser asta Sûriye û hemî di bin kontrola QSD de ne. Lê tevî van hemî bîran sûtemenî li ser xelkê nayê belavkirin. Îhtiyata nefta Sûrî li ser asta cîhanê li beriya şoreşa Sûrî ya sala 2011 bi rêjeya 0.4 bû. Piştre rêxistina Daişa terorist dest danî ser bîrên petrolê û berhemên petrolê gelekî paş ket. Piştî rêzgarkirina bîrên petrolê ji bin destê rêxistina Daiş berhem nehatine diyarkirin û firoştin berdewam e. Ji aliyekî ve PYD li ser ragihandinê şerê rejîma Sûrî û grûpên çekdar dike û ji aliyekî din ve di karê bazirganiyê de berdewam e. Çi gaz be û çi jî petrol û elektrîk be yan jî genim û nîsk û nok be.